Emir 53 doğumluyum. Wele ez vê gundê doğmuş bûye. Heft heşt sal belî 15 sal jî qulax hebû ser me. Îsal wa çek çem hatî kanî der bûyê golet giş tije bûne. Vana giş tije bûne. Wele berzî hebû baran îsal pir berzî hebû baran ber divariya û baranê bida ser wê biheliya îcar û çem li hev diket. Wele vaya belî 20 sal hîna çêwanî çê nebûye. Îsal berket pir e. Wanî û wê hebe pir e. Îsal duruma avê gorê salê berê rind e. Berf îsal pir bariya û baran jî heye û kanî manî giş baş in îsal. Wele bû çar pênc sal e ava çema hîn neherikî. Îsal xweş e, pir e û beraj meraj giş tije bûnin. Bereket pir bû îsal xweş e. Feqet bi gora wî jî îsal em zehmetê dibînî rê mê xerab bûne. Em nikanin ulaşimê bikin. Hevkî siqintilî ye. Bîr jî baş in teqiyanê giş çaviyê wan ber bûne. Baş xweş e. Gora salê din e îsal xweş. Zivistan wek zivistan bû îsal. Ê zeviyê me tune ne birinca me heye em ji xwe re dajon ew jî îsal gol tije bûne ew jî hevkî xirabeyî binî re pir qaçirme dike îşala wê çêbe. Bi gora duruma dinyayê. Wele baş e îsal ji sala çûna ji sala berê ev sê çar sal e yîne yanê tuşkî wa me nediyî. Îsal ji ku şukur ji Xwedê re yanê yanê zivistankê xweş hat baran jî xweş bariya berf jî qasî çil roya wer li erdê bû yanê îsal şukur jê re yanê û kanî jî giş teqiyan yanê şukur ji Xwedê re yanê. Bi vay bû sê yanê sê çar sal vî çema tew nedihat yanê a îsal hebkî yanê îsal way hatî şukur ji Xwedê re vay bû sê çar cara tê û yanê diqeçî çîk dibî yanê îsal pir xweş e yanê.